Daxuyanî ji bo raya giştî. Ji 18 Kanûnê ve ji bo xirabûna di bendava Tişrînê de elektrîk li bajarê Kobanê qut bûye. Piştî çareserkirina wê xirabûnê elektrîk tenê ji bo sê deqeyî gihîştiye stasyona dabeşkirinê ya Kobanê û piştre dîsa qut bûye. Heta roja weşandina vê daxuyaniyê hêjayî gotinê ye ku xirabûna stasyona bilind 66 kîlovolt di navbera her du stasyonê Kobanê û Sirînê de beşdar e. Niha elektrîk digihêje stasyona Sirînê û Eyn Îsê lê ji bo xerabûna heta niha negihîştiye ba stasyona Kobanê. Tevî avakirina têkiliyên bi rêxistina Xaça Sor a Navnetewî re da ku tîma sererastkirinê ya Mudîretiya Elektrîkê ya Kobanê bigihêje cihê xerabûnê lê heta niha destûr nehatiye dayîn. Ev yek bûye sedema berdewamkirina qutbûna elektrîkê li bajarê Kobanê û gundewarên wê. Tevî soza dubare yek ji bo alîkariyê ev rewş gumanê li cem me çêdike derbasdarî sedema rastîn a berdewamkirina qutbûna elektrîkê li ser Kobanê. Qutbûna elektrîkê zirarekî mezin gihandiye gelek beşên jiyanê ji bo ku ji bo stasyonên av, nexweşxane, aş û firne ji bo xerabûna wê piştre pişta xwe dane elektrîkê. Ev krîza niha li Kobanê krîza niha li Kobanê gelek mezin be, bi taybetî di rewşa dorpêça giran de ku ji aliyê komên ser bi hikûmeta veguhêz a li Şamê ve hatiye ferzkirin. Em wekî Desteya Enerjiya Kantona Firatê bang li rêxistinên navnetewî dikin ku erka xwe bi cih bînin û nebin sedema derengxistinê. Divê zexta ku li hikûmetê veguhêz bike da ku rê bidin tîmên me bigihêjin cihê xerabûnê û xetan serrast bikin da ku elektrîk bigihêje Kobanê. Her wiha divê Wezareta Enerjiya hikûmetê veguhêz li gorî berpirsyariya xwe tev bigere. Em jî weke em jî ji aliyê xwe de tekez dikin ku tîmên me di her kîliyê de amade ne ji bo sererastkirina xerabûna heyî. Desteya Enerjiya Kantona Firatê 5 Didiya 2026.